Robinî û hevalet xwe gelek nexweşî birin û astengit mezin ketine di rêka we de. Belê pa her berdewamî da jiyanê. Û aha ve ew roj hat, rastî diyar bît û mirovê direwîn û xaîn kevne zîndanê. Zarokê xweştivî da pêk ve berê xwe bideynê ka dê çîroka Robin Hoodî çi lê êt. Tu neşî berê tîrê xwe bideye min. Şermemat! Hewe dît, Elwan çende tirsinok e. Çilamo bi te ez kuştîm. Elwan mirovekî direwîn e. Ew î şayekê ji qesde dana ser kursikê, bes ev kete hêviyê dixwe yê dixelet. Û ew î diviya bû xelkê diyar ket, ev e kurê şahî ye, belê bi wisa nîne. Kes bila bawer jê neket, dibaxive pîsê dirinde. Ji ber hindê divit mirov direwîna ji başêrî bi derêxît, da kesê dîwe neket. Elwan, tu mirovekî direwîn î. Ji me kuro! Tu çawa diwêrî we bêjiya min? Hişyar bin ku xwe nedanê piçikekî bêaqil e. Lê gelê zalama zikarin bigirin û bîne virê. Dê ma ez çi bijme we? Gelê xelkî, hîn çawa pişta mirovekê wisa digirin? Pizareha mirovên bêgunehê dikuştîn, şerma destan nedihêlin. Zalamekê bi cerg e. Bi hemî gava gencê yekê yî û tu caran natirsî. Ey patoçî, tu dê wel mirovî key mirov devê xwe bêjît ev ya xelet e û pişta te bigirît. Dê baş e hevalê min. Xwe dirist kin, em jî diherî Robinî keyn. Te çi got efser? Nebêjine me efser, bêjine min serkirdê daristanê. Bijî serkirde! Dest xweş John, biryara te dirist bû. Berê xwe bide newî re he! Robin. Manê me soz dabû em pêk ve şerî bikeyn Robin. Em soza xwe ji bîr nakeyn. Ez jî digel hatim çimkî ez gelek hez te dikim. Robin. Dana! Her ne hîn bo çi naçinê, hîn wekî darê tiraqê tirasiyay dezîka! Di agirî berdana mala xwe heke hîn biryarên min bi cih neyînin. Ez elwaynim û heku geşte serê tifna min ez kesê ji we nanîhusem. Liv livin gelî serbaza, şerme bi hawayî nosa tu rastiyayî, me şermizar neken tê! Nizam çi bikeyn? Guhê xwe bideyne axiftinê tu yê xelet e. Biryarê tu yê bi cih neyînîn jî her xelet e. Dê ka dê çi lê hêt? Hindî we divê tizê ra deme hewe, bes hîn piştan bigirin û şerî dijî wî bikin. Xelata dilê hewa mîn te pê ve, heke hîn we bikin di hêviyên me bijikin. Bo we naqetît hin biryarên min bi cih neyînin. Ji ber hindê ez di we siza dem û hindê ji min vê dilexweşiya bo çêkem. Dê rastiyê bêjim. Ez zarokekî biçîk im û tu cara ji min nayet ez bimeşa. Ev e nexşê Elmanya, Richard çiyê min nîne? Çawa? Mat! Ev ristike diyariyê ji dev hevalê min Johnny. Ew sehbeta Elmanyê kirî hemî direwe. Mirovekê xayîn e. Viya bi gehte kursîkê. Zêdeyî xwe diaxivît. Elway! Te dît çi bi sanayê rastî diyar bû? Te diviya parîkariya baş ya wî kurkê biçîk, geye kursîkê, hey rêviyê fêlbaz. Hevalê min Mat, ez ê serbilind bim bi zalamîniya te, ji bîr neke tu qutabiyê min î. Her bijît Mat, tu gelekî zîrek î. Bêhna min teng bû di vê kelê ve, ez namîne li vêrê. Dizivirime daristana şîrot. Çawa? Heçe ku Steve e? Elway! Tu kî zalim? Ez niyazim, ev e Steve e. Te şûle ji vê çendê ye? Tu dê boçî mayê xwe têkey Steve? Tu aşkera bû Elwyn, min hemî tişt bi çavê xwe dîtin û delîve bo te nema tu berevaniyê pêş xwe bikey. Ew birayê min e. Çawa? Way way Edward, te diviya tu min bixapînî. Hiş be, ez şahrî dişardim. Paşayê Îngiltere hemiyê û niketûyê li beramberî min rawestiya Elwyn. Ev e hemî gava li gel me bû. Ez tênagihim. Ev e çi ye? Hevalê me Steve derket şahê Îngiltera. Ev e tu yî Gilbert? Xêr hatî Gilbert. Hîn çawa nin gelê hevala? Tu yê çawa nî Robin? Çawa? Tu kengî bûye serkirde li gel şahî? Ev e karekî pîroz e. Bila li bîra te bît. Fêrisê bi diristahî ew e, ew ê li ser xatira welatê xwe şerî diket. Li dîmayê em şerê rastiyê bi ser bêxîn bêyî ku çipkeka xwînê ji bête rêtin. Ev e şerê rastiyê bo dijî xirabiyê. Belê. Lydia! Robin! Li dî fermana şahî. Biryar hate dan Edwardo Elwayn û her kesekî xiyanet kirî ji welatî bi derkevin. Min bibore bira. Nûke di navê wa kesa xîn ew ê digel Elwaynî xeletî kirîn. Her wisa dê siza li ser wan ê te dan, Serok John. Tê te sizadan çunku wî xiyanet ya li hevalê xwe kirî. Belê pa min çiya xelet nekiriye tu min siza dey. Belê te xeletiyeka mezin a kirî demê te daristan bi cih hêlay. Lewa ez fermanê dem tu bê gîro bûm çiye daristanê ve ku ez dê yên bime mêvanê te. Min hizir nedikir tu dê wê bêjî. Min got ne ku hîn min bi xendiqînin. Ez dê sizayê te deme te û digel heweyê me daristanê. Ez benî, tu ji dil vê çendê dibêjî? Çi pê nevêt, çiku min hinde bîrhatinê li wê daristanê hey nayêne ji bîr kirin. Dê baş e, wekî te divêt. Gilbert. Belê. Ew soza te da min dê bi cihînî? Ma keyfa te xweş nebû? Min çi nîne ez bêjim, ji bîra min çû. Misoger nûke tu yê birsî, ez ê xwarineka xweş deme te. Kerem ke bigire John. Dilê te namînît heke ez vê hemiyê bixwim? Ne babo ne min ser xatira te ya çêkirî, texsîr neke. Spas bi te dikim. Ne hewce hîn çi bizmara bidanin. Diyala min diyasît û dizanît ez gelek hez xwarinê dikim. Berê xwe bide ne Diyalayê, wekî kulîlka lê hat. Husanî nexweşîrî neke, keniya kesê bi te nayê. Te bo çi xwarin bo Cûnî îna? Te kerbêt min vekirin. Diyala, ma tu nizanî ew neşe jî hindê tu bo tişta bînî. Ez gehişt ba me de ji devê wî în me der. Di here mamo tu li kî vey? Diyalayê ev kêke ser xatira min çêkiribû. Xwe heke min pasaka hejandî jî xwariba, ez di her vê kêkê xwim. Tu ev zirra zilama ma kî dê te têr ket? Tu hindî hirçek î, hindî mirov te bibînî tu yê birsî. Kanê ne Robin û Gilbert? Ez venî bûme bêje, ma tu nizanî kî ve çûyne? Nexêr ez nizanim. Bîra min têt, berî demekê dirêj min û te li vê rêyê ku tu dîtbû, wek hevrikêt êk. Vê gavkê em hevalêt êkîn, bes riha jêk cida ye. Cihekî bên fireh bû, belê piştî xanî me bi serek dayînek bû min nexweş bû. Robin, bo çi tu nexweşiya ji bîr nakey û mala xwe careka dî ser û şinî ava key? Dê dilê te gelekê xweş bît û dê hemî gavayê bi keyf bî heke tu jî bîye êk ji fêrisêt şahrî dişardî. Ma ez ê şêm wekem. Robin! Heger tu bûye fêris, dê wan bîrhatina zivrînî ew ê te digel bavê xwe borandîn û dê gelek nêzîkî hîviya xwe bî ew a te kiriye di serê xwe de. Û dê afsanahî bî tu careka dî mala xwe ava key. Te dilê min xweş kir. Ev e can e. Belê ev zehmet e, ez bime êkî ji fêrisê şayî, çimkî dibêt ez daristanê pêl im. Ev ew aşkera ye û heke Xwedê hez ket sibayî spêdê em diçin Nottingham çîn. Ez dizanim geleka bi zehmet e tu biryareke wekî vê bi sanahî bidey. Belê divê tu hizira xwe baş bikey, çimkî ev e paşeroja te ye. Robin? Lydia! Hêşto te çi biryar nedayne? Heger tu biçiye digel rêzê şayî dê bi ser bilindî jî. Belê pa. Heger dilê te bi daristanê ve bît netirse, ya ji hevala bê texsîr nakin. Rast bê jî bo min nexweş e. Madem Elwayn ji vê rê dîrê xistiye, çi arîşe bi me çênabin? Vê tu hizirê kîr bikey, da navê binemala Hington saxke ev e. Lydia! Belê xwe bi devo stêra çawê dibirisqin. Vê tu jî wekî wa bî. Ez çi car axivina te yê şirîn ji bîr nakem. Bêje min Gilbert, hêşta Robin Hood negihiştiye me? Nexêr. Sed heyf û mixabin ev e baş nîne. Berê xwe bidê ez benî wê he hat. Tu bi xêr hatî Robin, ez li hêviya hatina te bûm. Baş bû tu hatî. Min pê xweş e tu pêşwaziya min bikey. Ez ê daxwazekê ji te kem. Ez hez dikem milê te bi milê min ve bît. Tu çi dibêjî? Te jî pişta Robinê girda bigihîte rêzê şahî? Ma tu nizanî heke ew ji min bi dîr kevît sebra min li çi erda nahêt? Gelek neaxive. Axiftina Lîdyayê dirist e. Bo Robinî baş e. Xêra Xwedê ye. Heke ez genc bam, ez jî dagehme rêzê şahî. Belê heke wisa bî dê Robin ji me dîr kevît û êdî em nabînîn heve. Heke hewa nebit Robin ji daristanê bi derkevît, gel min werin da biçîn. Hernê! Ev e tu yî Serok John? Belê, ez serkirde John im. Heko nav çavên min têk çûn çi nabî te asteng di rêka min de. Her tiştekê min divê dikem bê ku ez ditirsim. Û vê gavkê bo te diyar bû an ne? Ez jî cêgirî wî me matê zîrek. Ez jî Lîdya Lancaster im. Ez wêl im, ji çi natirsim? Ez zûtmama Robinî me, Diyala. Ez jî Julie me. Sipas bo vê xatirxwazina ciwan. Em nehatîne vê rê de xatira xwe ji te bixwazîn. Em ê tatîn di hevalê xwe bizivirînîn. Zîka bêje kanê Robin, dê! Tu dizanî me hevalê te digel xwe neyînaye John? Ewî gote min min divê tezmîn me li vê daristanê û jiyana xwe em yê digel hevalê xwe biborînim. Ev e çi ye? Min bokek diyarî da Robinî da mînî bîrhatin Gilbert û min soz da ez daristanê parêzim. Heyla me jî hişkî. Min xwe pelqot kir ser xatira wî. Di mayîkê wî ez xapandim û hêla me li bêrê. Ne. Ma demî gava xweşiya dibet. Ew ê em di ser de birîn. Vêt em wî siza deyn de kesê dî çav li wî neket. Baş e ez benî. Em di welê ken çi car ji bîr neket. Baş e. Dem çîn gelê hevala. Lîdya, daxwaz dikem tu hera keyfxweş bî. Guhê xwe bidê da bo te bêjim. Eger rojekê yekî dilê te hêla ez hez dikem bêyî tirs tu bersiva wî bidey bi reqî. Çi ku bizane ez ê li pişta te. Rêkkeftîn? Belê, piştevaniya te wel min diket, hemî gava serê min ê bilind bît. Ev ê kiçê wel min kir. Ez hest bi xweşiyê bikem û bîrhatinê di zarokî niyê hîna ne bîra min. Çi cara em neşên van hestên paqij û bîrhatinên ciwan ji bîr bikeyn, çi cara? Nexweş e mirov xweşiya pêlît. Hêviya me ew e ez zîka bigehme wê xewna di serê min de.